Dema we xweş be. Gelo hûn dizanin li Kurdistanê partiyek heye, hizbek heye bi navê Partiya Keran. Ez ê niha behsa wê bikim lê pêşî em behsa Emrîkayê bikin. Weke hûn dizanin li Emrîkayê hilbijartin çêdibin û her hilbijartinê de jî ev yek tê rojevê. Li Amrîkayê li hêlekê ker û li hêlekê jî fîl. Ev baş e, ew du heyvan çawa bûne sembolên kampanyayên hilbijartinê yên du partiyên sereke yên Amrîkayê? Pêşî em bi kerê dest pê bikin. Belê ker li Amrîkayê sembola Partiya Demokrat e. Baş e ker çawa bû sembola Partiya Demokrat? Tê gotin di sala 1828 ê de alîgerên komarxwazan ji namzedê Partiya Demokratan Andrew Jackson re digotin serker. Andrew qet xwe aciz nekir, ew yek ji bo berjewendiyê xwe bikaranî, di kampanya xwe ya hilbijartinê de ker wekî sembol hilbijart û bi ser ket bû Heftemîn serokê Amerîkayê erê bi hêza kerê. Alîgerên demokratxwazan digotin ker heywaneke ehmeq û nezan e. Lê alîgerên Partiya Demokrat jî digotin ker fedakar û mulayîm e. Di rastiyê de ker heywaneke hestiyar û jîr e. Gotineke kurdî heye dibêjin ker carekê dikeve heriyê. Yanî ker jîr e. Ew şaşiyê xwe dubare nake. Baş e em dêna xwe bidine ser fîl ka fîl çawa bû sembola Partiya Komarxwaz a Amerîkayê. Tê gotin di sala 1860 î de rojnameyan ji bo namzedê Komarxwazan Abraham Lincoln ev yek bikaraniye wekî ku bêjin bihêz e. Lê ya rastî sala 1884 ê zêdetir navdar bû ji ber ku xêzkar û karîkatorîstê bi navê Thomas Nast ku bi xwe jî alîgirê komarxwazan bû, karîkatorek çêkir, karîkatorê fîlekî çêkir ji bo dengdana Amerîkayê. Piştî vê xêzê êdî wekî fîl wekî sembola Partiya Komarxwazan hate zanîn. Ji vê salê ve heta niha êdî fîl tê bikaranîn û alîgirên Partiya Demokrat jî dibêjin fîl heywaneke tembel û nezan e. Lê alîgirên Komarxwazan jî dibêjin na fîl qewet û hêz e. Ji wê rojê heta niha dema hilbijartinên Amerîkayê têne rojevê, reqabet û pêşbirka ker û fîl tê rojevê wekî sembolên du partiyên sereke yên Amerîkayê. Û her tim di rojevê de ne. Hûn dizanin niha wê carê jî Kamîla Harîs namzeda Partiya Demokrat e, jineke reş e, siyahî ye û Donald Trump jî hûn dizanin ji xwe namzedê Partiya Komarxwazan e û rastî tenekî diçibe fîla. Îja em bizorine Kurdistanê bera xwe bidine Kurdistanê. Kurdistanê jî ew yek ez barim bihîstine wekî gotina dibêjin Kesên ku nabihîzin, ez lêborînê ji wan dixwazim, Kurd dibêjin wekî kerê ku ba berguh ketî. Yanî tiştek bihîstiye nizana çi bihîstiye. Li Kurdistanê jî hin kesa bihîstiye ku li Amerîkayê ker sembola partiyekî ye. Wan ji rabiye Partiya Keran çêkiriye. Li Başûrê Kurdistanê sala 2005 an Partiya Keran çêkirin û serekê wê jî Emer Kalol e û sala 2012 an li Silêmaniyê li Kolana Nalî Peykerekî kerekî çêkirin, qirewat xistine skura kerê û peykerê kerê çêkirin û bang li hikûmetê kirin, bang li hikûmeta Barzanî kirin, gotin pêwîst e tu piştgiriya me bikî bi awayekî resmî partiya te nas kirin û divê hûn destûrê bidin me em radyoyekê bi navê Zirîn vekin, radyoya Zirîn ku zirîna kerê ye wekî hûn dizanin dengê kerê jê re dibêjin zirîn û piştî demekê ew partî niha nizanim min zû de nebihîstiye nizanim çi hat nizanim çi hate serê wê partiya keran lê demekê li Kurdistanê xwe wekî partiya keran dabû naskirinê û di qanûnê de jî xwe wekî resmî digotin em hatine qebûlkirin nizanim fermî bûn an na lê wan digot fermî hatiye qebûlkirinê li Iraq û Başûrê Kurdistanê. Em bêhurmetiyê hemberî kera nekin. Ker heywaneke hestiyar e. Ema ciyekê ku kerek bi tenê ve dikeve depresyonê, nerehet dibe, aciz dibe û dema kerek an jî însanek tune be dikeve depresyonê û xemgîn dibe. Ker gelek hestiyar e. Nêzî dehan kîlometre dengê kerekî bê dîsa dibihîze û bi wî awayî qedr û qîmetê keran bizanin lê mirovên ker ji jiyana xwe derxin.